Di nav dermanxaneyên bajarê Reqayê de cudahiyeke mezin di nirxê dermanan de heye, lewma nexweş naçar in ku dermanan bi nirxekî bilind bikirin. Tevî wê kêmbûna hin cûreyên dermanan di dermanxane û embaran de bareke din li ser gel zêde dike. Welatiyên Reqayê diyar kirin ku nirxê dermanan li dermanxaneyekê ji ya din cuda ye û hin kes bê rêgezên yasayî dermanan difiroşin. بالنسبة لتفاوت أسعار الأدوية يعني Bihabûna dermanan ji nirxê dolar zêdetir bûye, di navbera dermanxaneyekê û dermanxaneyeke din de cudabûn di nirxê dermanan de heye û dibe ku carnan cudabûn bigihêje 10,000î. Tiştê ku diqewime ev e ku yekbûna buhaya dermanan tune ye û her kes li gorî dilê xwe dixebite. عم يصير انه ما في تحديد سعر بين الصيدليات. Ji bilî buhabûna nirxê dermanan, welatî ji pirsgirêka kirêkirina bawernameyên dermanxaneyan bigazinin. الشغلة الأهم يعني هسه أني أناشد من هالمنبر هذا. Daxwazê ji berpirsan dikim ku çareyekê ji mijarên kirêkirina bawernameyên dermanfiroşê re bibînin, ji ber ku dermansazî bûye weke firoşgehekê û kes di warê bawernameyên xwe de kar nake. بشهادته ولا قاعد يشتغل بهالمجال هذا. Yekîtiya Dermanfiroşên Reqayê jî got, buhabûna dermanan ji ber ku zêdebûnek nû ji aliyê hikûmeta Şamê ve li nirxê wan hatiye sepandin, ji bilî cudahiya di navberê nirxê dermanên xwecihî û yên biyanî de. من فترة تقريبا شيء حوالي 15 يوم جت زيارة زيادة. Di heyama 15 rojan de 80% nirxê dermanan zêde bû û ev jî bû sedema zêdebûna nirxê dermanan. Sedema duyemîn jî ew e ku dermanên Sûriyê ji dermanên biyanî buhatir in. Lê em çavdêriya vê yekê dikin û di demeke nêzîk de em ê vê pirsgirêkê çareser bikin. يعني هذا موضوع راح نوقف عليه إن شاء الله. Ji ber ku piraniya kargehên çêkirina dermanan li deverên di bin kontrola hikûmeta Şamê de ne, herêm her tim rastî kêmasiya dermanan tê. Ji ber ku hikûmeta Şamê li gorî xwe nirx, miqdar û coreyên dermanan û ketina wan bo herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê kontrol dike.